Her çax û demê we xweş bin guhdar û temaşevanên Radyoya Dirbêsî FM. Niha jî em careke din li we vegeriyan bi xelekeke nû ji gotinên pêşiyên me. Gotina îro jî em pê daketine nava kolanên bajarê Dirbêsiyê dibêje, Mirovên bêpişt be ew ne tişt e. Em ê ji gelê xwe bipirsin ka bê çi watê didin vê gotinê. Merheba. Ahla û sehla. Tu çawa yî xalo? Sax be Xwedê ji te razî be. Çawa yî siheta te çilo yî baş? Elhemdulillah. Ahla û sehla. Xalo em karin te nas bikin? Hecî Îsa Mele Mûsa. Wey ser çava. Çawa yî rewşa te baş e? Baş elhemdulillah. Xalo gotinek me pêşî heye. Kerem ke. Dibêje mirovên bêpişt be ew ne tişt e. Ev bav û kalê me ev gotin gotine. Çi qesda wan ji vê gotinê ye? Walla qesda wan li ser nuha ha. Em ne bin yek pişta me tune yê. Bi şeklekî am, dora me giş dijmin e. Hawîrdor dijmin e. Wexta em yek bin pişta me xurt e, kes nikare bi dora me keve. Em kurd xaseten em însanî şerîf in. Em însanî mêr in. Gelekî spas. Ji xwe em jî hêvî dikin ku ji xwe dem hatî dema yekrêziyê ye. Em dibînin yanî ku exbarnî xweş tên, yekîtî çêdibe, lihevkirin jî çêdibe. Reca me ji partiya heye, cemî'ê partiya. Ji xwe re li hev bikin, roja we hatiye. Îro ro bi zêr nayê kirîn. Çar ro din veya nema bi dest we dikeve. Gelekî spas, saeta te xweş xalo. Ser çava. Ahla û sahla. Merheba. Ser çava ahla û sahlen. Çawa yî tu baş î? Sax bi spas çawa yî? Sax be. Em karê te nas bikin? Ez Beyar Sîno min ji Cozat im. Wey ser serçava birayê Beyar. Tu çawa yî rewşa te çilo yî baş e? Rewşa we baş be a me jî baş e ser çava. Sax be birayê delal. Birayê delal gotinek me yê pêşiya heye. Dibê mirovên bêpişt be ew ne tişt e. Ev çi mana vê gotinê ye? Mirov yanî anoka wek miletekî ge hebe pişta me re tine be ehlê me re pişta me re tine be miletê me re ne li pişta me re be me re bêpişt e. Yanî wexta me re her ku derê xweşber me re bide alî yek Me re bêpişt e. Ema wexta wekane em ji te re bînin wek ser miletê Kurd. Wexta Kurd giş bi yek be bi pişt e, xurt e û bi kud here jî wê bi xurt be. Bes ema wexta yek bi tenê her cîkî bêpişt e. Ahlî wî, malbata wî, ginel pişta wî be wê bi qelsî her cîkî. Xwe bi munasebeta vê gotinê ji bo van ev ev evanê yê ku tu dibêjî ku yek tenê her ciyekî wê bêpişt be. Banga te ji bo wan çi ye? Banga me ji bo Kurda bi gişa, bi çi ehzabê siyasî bi, bi çi em dixwazin giş bibin yek îro. Em bi hacetî vî tiştî ne îro. Îro mersele tişkî mesîrî heye. Ti îro ne bi yek xelkê wê wê te'dil me bê berê bi sedê sala bav û kalê me di di bin te'dayê di bin zilmê dimane. Em dixwazin îro hûn xwe bikin yek û hûn karibin ji me tişkî bi dest bixin. Îro hikûmetek neh tê avakirin, divê nivîsandinek me jî tê de hebe, divê destûrê di heqê qîmey Kurda hebe. Em bang hemû Kurda dikin îro bi yek bin. Îro roja yekbûnê yî. Îro tişkî mesîrî tê nivîsandin. Divê te bi yek bê la bid min û. Belê ji xwe em jî vî tiştî hêvî dikin û ji xwe di exbarnî xweş jî hene dibên yanî gihaştin gelek nîqatnî baş û em jî hêvî dikin wekî te got di dîrokê de rûpelekê nêh ji bona Kurda bî nivîsandin. Gelekî spas ji bona gotinê te xweş. Ser çava hal û salên ser çava înşallah serkeftina me yê û înşallah em ê xurt bin tim. Merheba. Serçava ahlen sehlen. Çawa yê? Baş im sax be. Rewşa te çiloyê baş e? Walla elhamdulillah gelkî baş e. Sax be. Em karê te nas bikin? Navê min Ferhad e. Ji bajarê Dirbêsiyê me. Wey ser çava birayê Ferhad. Çawa ye rewşa te baş e? Walla elhamdulillah gelkî baş e. Wey sax be. Birayê Ferhad gotinek me pêşiya heye îro em daketine nav bajarên Dirbêsiyê. Gotina me dibêje mirovên bêpişt be ew ne tişt e. Ekîd. E. Ev çi çi mana vê gotinê ye? E taban wexta gi mere bê mere wek te got mere gi pişta mere tune be mere ne tiştek e. Bes pişta mere bi miletê mere yê bi dan û senda mere yê bi alîkariya miletê Kurd gi îro di xaseten di vî zurfê hanê de gi li pişta em pişta hevdû bigirin û em hevdû bernedin îro yanî hebûna Kurda û tunebûna Kurda di vê merhela hanê de xuya dike. Îro divê rêza Kurd bi şiklekî am pişta hevdû bigirin û yekîtî, yekîtî, yekîtî berî her tiştî. Îro em nebin yek, em nabin tiştek. Îro dibê partiyê me yê Kurdî bi şikil am hevdû pişta hevdû bigirin û hevdû bernedin. Îro roja îro roja îro roja Kurdî ye. Sed sal derbas bû di ser di ser hereka Kurdî de bin destiyê de îro firset ji Kurdan re hatiye divê bi yek bin bi yek bin bi yek bin bijî Kurd û Kurdistan. Gelekî spas birayê Ferhat. Saet. Ser çava ahla û sehla. Guhdarê me ji xwe li vê derê jî em gerra xwe bi dawî dikin ji bona gotina em pê da ketibûn, gotina me jî dibêje, mirovên bê pişt be ew ne tişt e. Ev gotin jî balê dikişîne ser miletekî û milet ku dema ku bê pişt be ew ê çawa mafê xwe, nasnameya xwe biparêze. Ew pişt wê çawa çêbibe? Bi yekrêziyê ye, bi yekîtiyê ye. Ji xwe ev gotin jî di vê rojeva hane jî tê bikaranîn, him jî balê dikişîne ser vê rojeva ku em tê re derbas dibin û hewcedarê miletê Kurd bi yekîtiyê û yekrêziyê ji bona pişta wê hebe. Him jî pişta xwe bi miletê xwe, bi hêza xwe yê leşkerî, eskerî xurt dikin. Dema ku bawerî bi vî tiştî hebe êdî pişta mirovan heye. Ji bo wê jî em hêvî dikin ku her kes di vê dema hesas û dîrokî de bi yek rêzî nêzîkî hevdû bibin ji bona karibin mafên xwe di dîroka nû de, rûpeleke nû de binivîsînin. Guhdarê me li vê derê jî em bi dawî dikin. Em hêvî dikin ku demekî xweş li gel me qedand. Li benda me bin hetanî xelekeke nû û gotineke nû. Bi xatirê we.